Kadir Ödük ben. Yaklaşık 10 senedir duvar çizimi işiyle ilgileniyorum. Ez qadir ogot nêzîkî 10 salaya bi hunera xêzkirina dîwaran ve mijûlim. Li 2019 da min beşa grafîk û dizaynê lê zanîngeha Firatê qedandiye. Destpêkê min ev hunere bi sprayan boyahkirina dîwaran dikir. Demekê ku boyaxên sprayan ji bo boyahkirina dîwaran qedexe bû. Dufra min ev merak ji xwe ra kir kar û di niha da jî bi profesyonalî vî karî dikim. Dema boyahkirina dîwaran da ez teknîka heştê bikartînim. Rojekê min dîwarên kafeyekê boyah kirin. Xwediyê kafê ji min ra got, li şûna ku dîwarên min qirêj bikey, ka were li hundur li ser dîwarên kafê wêneyekî çêbike. Bi vî awayî min dest bi vê hunerê kir. Niha ez pereyê xwe ji vê hunerê qazanc dikim. Navê hunera min grafîk te. Grafîk te xêzkirina dîwara ye. Wekî din em tablo û peykeran jî çê dikeyn. Çêroka her tabloyekê heye. Destpêkê çêroka wê derdikeve holê. Dufra em ê tabloan xêz bikeyn. Bi piranî peykerên pîsolojîk in. Em di peykerên xwe da derdê civakê tînên ziman. Em peyker û wêneyan nafrûşîn. Lê em çêrokên wan difrûşîn. Tabloyên me li ser gotina ye. Mînak weke çavên dîdît korin. Em wan xêz dikeyn. Her tablo behsa xwe dike. Akrilik boya kullanıyoruz. Akrîlîk boya bikartînim. Lê belê li gor hunerê tê guhertin. Ev boyax li ser caman jî tê bikaranîn. Li gor wêneyan bikaranîna corên boyaxên me jî tên guhertin. Em boyaxa sprayê jî bikartînin. Min dev ji sprayê bernedaye. Ji bo me ya herî giring firçe ye. Şiklê firçe ye. Mezinbûn û biçûkbûna wan di hunera me da gelekî giring e. Tek bir boya üzerinde farklı şeyler oluşturuyoruz. Spreyi bırakmadım ama onu söyleyebilirim.